کەمپێن ئاوەڕێن شنگالن سنوورێ پارێزگەها دهۆک پتر 8 ساڵایە ئاوەڕێن شنگال دەبن ڤان چادرادا لە بەرگەرمە هاوینە و سەرمایە زەوستانێ ددۆخەکەی قرعدا دژین ئەڤەش بلیک و ڕاوستاندنە هاریکاریان ڕێکخراوە ڕەو شاوان خراپتر لێکریە گواف خێزانە نمونە سەدان خێزانên ئاوەرەیە Ez û birayê xwe çar bira pênc birayê xwe Amman li çayê Şingalê de li sê heşt li destpêka şerê Daişê Amman û du doşma birîndar jî bûn. Elhamdülillah ji Xwedê îro em li Kurdistana xwe de aram min weke gotî li Aman deyne bes li vê wedعê wiha van çadira de wedعekî nexweş e. Wedعekî gelekê bi zehmet e. Em dimînin heda sibeyî hişyar heta zarokê dime nevin. Yani şortaka herebê tirsin tî dibînî her roj çadirekê dişewitê. Hev çadir çendî bimînin ji xwe de. û bikin bilok cî her fîdawan jinîne alemê divê vegerî ser milk û malê xwe. Weka çawa milkê diwanê li verin, erdê diwanê li verin, matêrî diwanê li verin, sîbayê diwanê li verin, xwedan milkên li vê derê naqedît. Ev hev çala herî vê derê her çûna wan vegerandina wan Şingal e. ڕێبەبەرێ کۆچ و کۆچبەران دهۆک jî dibêjin pêdiviya hikûmeta Iraqê çavdêrî û herîkariya awara pistoyê xwe bigire. Rastî ev mawege ew xîbeta nane gorîn çendîn cara me daxwaz ji hikûmeta Iraqê kiriye bersiv nebûye mixabinî her wisa rêxerawît xêrxwaşî rastî herîkariyan gelek wêtkên bûn tabîî sîstemê rêxerawît xêrxwas ew in ku destpêka wextê bûyer çêbin ku hedes çêdibin halet emerjensî destê herîkariyê digehîn wana lê vêga ewan sîstemê rêveberna karî xwe kirî halet تطور يعني حالة emergency مروفاتي درباس كرنا جبري كيشي هاريكاريان راستي قالك كين بونا لسنوري پارێزگاه دۆک بەتر ji 300,000 ئاوەرە هێنا کول سەر 15 کەمپە و دەربەی کەمپا ژی بەڵاوە بووینە 8 ساڵ دەرباز بوون ئاوەرێن شنگال دناوە ڤان چادرادا بەرگەرما هاوینێ و سەرمایە زستانێنە و داخواز dikin yan li nava kempada rewşa wan baştir lê bêt yan jî şingal aram bikin û cihên wan ava bikin ji bo ku bikarin vegerîne ve ser cihê babûkarên xwe. Şerweqedir Kursad News di nava kempên awerên Şingal de.